Em ê yanê zêdetir ser van pirsgirêk û aloziyên nêvbera Rûsyê û Tirkiye nava Sûriyê bi taybetî jî Idlibê em ê birawestin. Yanê vê dawiyê weke tê behskirin êdî Yunanistan jî li beramberî Tirkiye rawestaye dibêjinê rawestin. Ev sinûrê me bila penaberên nava Tirkiye de derbasî Yunanistanê welatên Ewropayê nebin. Em ê zêdetir ser van mijara birawestîn û Doktor Rizgar Qasim Serokê Tevgera Nûjena Kurdistana Sûriyê ji Dortmundê paweke rasta xwe dê digel me de be. Doktor Rizgar ev demê te baş. Ya herî dawiyê Rûsyê Tirkiye tohmetbar ke guherîna demografiya navçeyên Kurdî û cîkirina Tirkmanan li cihê Kurdan. Tohmetbarkirina Tirkiye demê derbasbûyî gelek aliyan behs dikiriye lê vê carê Tirkiye yani tê tohmetbarkirin ji aliyê Rûsyê ve. Vê yekê peywendiyên Rûsya û Tirkiye di nava Sûriyê de tê berev kî ve biçin piştî vê tohmetbarkirinê? Belê zor spas roj baş bo we û temaşevanê Kurdistan 24. Mesele ta ana li Sûriyê û ew hevpeymanên di navbera Rûsya û Tirkiya de çêbûn Estana, hejmarê Estanayê pir û hejmarê Soçiyê pir. Heta qonaxekê dikarîbûn li hev bikin ji ber bercewendiyê wan li Sûrî hevdû digirtin. Lê prosesa siyasî di Sûriyê de ne tenê girêdayê Sûriyê yê bercewendiyê li mebest bercewendiyê Tirkiye û Rûsya. Mesele şerqê Lîbya jî pê bi girêdayê û bercewendiyê wan li Lîbya Li ji alîkî de Lîbya li hev ketiye, yek jê terefek piştgirtiya Seraj dikire, Hikûmet El Wîfaq û yek jê piştgirtiya Hefter digire. Ve yek tenaqudek li wir derket. Ji aliyê di de tenaquda din ew tecawizkirina Erdogan û hikûmet û Tirkiyê ji hevpeymanên Soçî re yê Soçî û Estana re tecawizê wê ji van hevpeymana re û iltîzam ne iltîzama Erdogan bi van hevpeymana ve gihan qonaxekê hek nakokî bêtir gur bibin di nav wan de taybet li Idlib ger li gor hevpeymana Soçî ya bendek ji wan hevpeymana hek riya rêka M4, M4 û M5 di bin destê rejîm de bi û çeteyên Tirkiyê xwe jê vekişînin. Lê Erdogan îltîzam bi vê yekê nekir ev jî bû cihê nakokiyê di navbera wan de. Ya girîng nûke li vî dem vî demî ew e em dikarîn bêjîn nakokiyên nêvbera Moskow û Enqereyê taybet li Idlibê geştîne asta metirsîdar û êdî lêk cudabûn û jêk dûrketin di nêvbera wan de çêbe li nava Sûriyê de. Belê vê yekê de ez dixwazim vê bêjim yanî ev nakokî ana çê dibin ew jî bi zanebûn bi rastî divê em piçekî lê vegerin ji bo çi giha vê qonaxê giha vê merhelê ev nakokî. Hikûmeta Tirkiyê Erdogan xwest bi zanebûn bigihêne vê qonaxê Ta ta karibe melef nide hene veke ji bo ji bo sefqene dinî siyasî karibe bi dest xe. Yanî em piçkî li paş vegerin ew sefqe mirtalên gelek mirtal pêk anîn. Mirtalê Feratê Husnu Zeytûn Kanya Aşîtiyê ya bi nav lê kir, mirtalê Buharê ana bi nav lê dike. Di hersê di hersê di hersê mirtal di her du mirtala de ê çûn û Ghusn Zeytûn de dikarîbû tiştna bi dest xwe li ser hesabê Rojavayê Kurdistanê û xaka Rojavayê Kurdistanê û bajarê Efrînê heta Girê Spî û ewana. Lê îro lê îro ez di wê baweriyê de me Erdogan kiş bi hewldana dike hek sefqak bi vî rengî Bi dest ke li ser hek Rûsa bikişîne tawla mufawedata dîse Erdogan amadeyî di nerîna min de amadeyî hek dev ji Idlibê jî berd û dev ji çetê xwe jî berd rawestaneke biçik ez wisa axivînê te de gehem yani belkî tu bêjî ev nakokiya zanabûn çêbûyne yani nû sed bêjin ev e şanê çê belê pişt perda tiştekî heye navbeyna Rûsya û Tirkiyê de. Ez tê negihiştim fermo. Yani în hosa dibêjin ev e şanûye çêdibet nêvbena Rûsya Tirkiye ser erd lê li pişt perda tiştên master hene yani qet nakokî çênabin eger wisa be. Di nerîna min de tiştên master hene yani Erdogan provokatorekî herî mezin e di mentiqê de û ew provokasyonê ji roja rojê pêk tîne her provokasyona pêk aniye wekî provokatorekî mezin. Tiştek bi dest xistiye. Bi zanebûn tê kirin hek karibe ji armanca wî ji vê yekê gelek em hûn bara xwe jî baş bidinê gelek Doktor ez bême ser navenda lihevatina Rûsiyê û wê daxuyaniya ku pişta Kurdan girin ku Tirkiye tometbar dike gorîna navçeyên Kurdî û Tirkmanan cih dike cihê Kurdan. Xwendina we bo vê meseleyê çi ye? Yanî Rûsye divê di vî demî de bala Kurdan zêdetir bikişîne li beramberî hêza Amerîkayê û wana digel hikûmeta Şamê bi danîşe li hevhatinek nêvbera hikûmeta Şamê û Kurdan de çê bike yan jî tiştekê dî heye? Ne di nerîna min de di vê nuqteyê de bera baş em zelal bin. Ew cidiyeta Rûsya li beramber pirsa Kurd jî heta ana ne zelal e. Ev ana we destpêka nûçeyê xwe jî digot we got îro Rûsya gotî guhertinek demografî ev yekem car Rûs dibêjin guhertinek demografî li Efrînê çêbûye li serê kanê li mentiqê Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Lê lê ez dibêm ger Rûsya cidî ba wê dikarîbû Zextekê li rejîma Şamê bike, hek rêveberiya xwe ser û rejîm dikarîba bigihê bigihê hevpeymanekê îtîfaqîkê. Lê heta ana ew yekaya nebûyê, ez girê didim dîsa jî bi hîn jî Rûs jî siyaseta wê ya nerm li beramber Tirkiyê heye, hek karibe sûdna jê bigire, ji hemêza NATO derxe, ji hemêza Amerîkayê derxe. Lê ez di wê baweriyê de me du sibe bi çûna Erdogan û Moskowê gelek tişt eşkere û zelal bibin. Wê bêtir zelal bibin ji me re. Lê ez ez dibêm xwendina min ji waqe re û ji vê nakokî herim ez dibêm gor nabe. Wê bigihên îtîfaqîkê. Doktor ez barim hîn aliyê din ji bilî peywendiyên nêvbera Rûsya û Tirkiyê de hîn pirsa penaberan jî nêzîk ve yanê temaşe dikin. Tirkiye hosa dît ku dê encamên gelekên baş di berjewendiya wê bikaranîna karta fişara penaberan de hebin. Lê weke bi erebî dibêjin inqelebe sihru ele sahir. Yanî Yunanistan dibêje em qebîl nakin weke 2015 dîsa derî bên vekirin û penaber bêne ser guhên Yunanistanê û berev Welatên Ewropayê ve biçin. Pirsgirêkê di nêvbera Yunanistanê û Tirkiyê de dê li ser penaberan mezin lê ên yan jî nabite pirsgirêkek nêvbera welatên Ewropî û Tirkiyê de? Yanî ana du berpirsyarê penaberê di yê di melefê penabera li Yekîtiya Ewropa jî peyamek da got em nahêlin kes me istifzaz bike ji bo penabera îşaret bi Tirkiyê da. Rast e merhele qonax ne û qonax e. Lê wek me ana anî ziman hesabat ne hene ew provokatorê mezin Erdogan dixwaze tiştna bi dest xe. Siyaseta Ewropa jî heta ana li beramber gefên Erdoganî hertim penabera dike kaxezek wek dertê li ser Ewropa hertim nerm bû. Ana ez dîsa jî ez bawer im rewş ne ew rewş e wê piçekî helwesta Ewropa wê piçekî sert be. Lê lê ez dûr naxim dîsa jî tenazulat ji Ewropa hebin ji aliyê pera ji ber çavê Erdogan li perayê û ew çeteyê ew penaberê îro şandin wir jî Ewropa baş dizan û baş idrak dike hek gelek çete nav wan de ne gelek gelek ew kesê teror pêk anîne li wir di nav wan de yê. Ji ber wilo metirsîk Ewropa jî ji ber vê yekê heye ez bawer im wê helwesta Ewropa pîçkî sert bibe carî. Weke siyasetvan jî dibêjin bi rastî jî mesele weke yariya şetrancê lê hatiye lê bizanîn ka dê dawiyê encam çawa bûn. Doktor Rizgar Qasim Serokê Tevgera Nûjana Kurdistana Sûriyê ji Dortmundê paweke rast ew xwîn gelme de bûn. Zor spas bû doktor. Spas bo we jî.